Ji bernameya gundê me silav û rêz. Mijara me ya vê heftê navçeya Kanîreşa Çewligê ye. Em ê bi boneya vê bernameyê Kanîreşê û gundikên wê bêtir binasin. Kanîreş yek ji navçeyên Çewligê ye ku Tirk jê re Karlîova dibêjin. 47 gund li ser Kanîreşê ne. Li gor hejmartinên sala 2022 nüfusa navçeyê ji 27,083 kesan pêk tê. Navê navçeyê yê herî kevin Kanîreş e. Di nexşeyên sala 1932 û 34 de navê navçeyê weke qele û bîngol hatiye bicî kirin. Di sala 1938 de navê navçeyê hatiye guhertin û di fermiyetê de kirine Karlîova ku di wateya deşta Berfîn de ye. Navçe hetanî wê demê weke nahiye li ser Gêriyê bû. Piştî ku Çewligê statûya navçeyê girt, weke navçe bi Çewligê ve hat girêdan. Navçe di dîrokê de ji bo gelek medeniyet û qewman bûye qada şer û cengan. Serê pêşî Hîtîtî û Urartûyî li herêmê dicî dibin. Paşê Bîzansî tên herêmê dagirtkin. Piştî cenga Milazgirê ya sala 1701 dikeve bin desthilatdariya Selçukyan, piştre bi dorê re Menguç oğullarî, İlhanî, Celayirî, Avqoyînî û Safarî herêmê dagirtkin. Di sala 1514 piştî şerê Çildêranê de navçe tevî axa Osmaniyan tê kirin. Li herêmê du xetên herî mezin ê erdhêjê hene. Ev her du xet ji şikesteka Bakurê Anatolyayê û şikesteka Rojhilatê Anatolyayê pêk tên û li Kanîreşê digîjin hev dibin yek. Lewra jî li Kurdistan û Tirkiye yek ji ciyên herî zêde dibin xetereya erdhêjê de ye Kanîreş e. Di hevdê tebaxa sala 1949 de li Kanîreşê erdhêjeke bi hêza 6.7 pêk hatibû û 405 kes mirin, 3500 avahî jî xerabûn. Navçe li ciyekê deştîk û derdora wê bi çiyayan dorpêçan diye hatiye ava kirin. Bilindahiya navçeyê ji asta avê 1940 metre bilind, rûpîvana wê 1349 kilometre qere ye. Di navçeyê de çiya û erdên kendoskop pirtirin. Erdên naveraz pir kêm. Kanîreş di nav çiyayên weke Kox, Çavreş, Şêrevdîna, Xirxal û Qerteliqê de li qadeke raste hatiye ava kirin. Di nav van çiyayan da çiyayê Kox çiyayekî balkêş e. Li Kurdistanê piştî çiyayê Nemrûdê ciyê herî zêde hilatina rojê lêbê temaşekirin çiyayê Koxê ye. Çiyayê Koxê ku di nav sînorê Kanîreşê de ye, li Kurdistanê di nav rawestgehên herî hêja de ye ku hilatina rojê lê tê temaşekirin. Ji bo temaşekirinê dema herî guncav navbera 14 meha tîrmehê û 15 tebaxê ye. Di vê demê da tîrêjên rojê li ser çiya dîmenekê rengîn û bengîn radixin berçavan. Kox ji tûmê herî bilind ê çiya re tê gotin. Kox gotineke bi Kurdî bi zaraveya kirmanckiyê ku di wateya çiya de ye. Çiyayê Çewligê 3500 metre bilind e û di navbera Kanîreşa Çewligê gimgima Mûşê Xinûsa Erzurumê de cî digire. Çiyayek bê darû û daristan e. Lê zozanên herêmê yên herî navdar li vir in. Di her derên çiya da jêderkên aveyên sar dertên û diherikin. Ev avên sar ji çemê Aras û çemê Miradê de dibin çavkanî. Çiyayên Şêrevdîna yek ji komeçiyayên li herêma Serhedê ya Bakurê Kurdistanê di navbera bajarên Çewlig û Mûşê de ye. Bilindahiya çiya digîje 1544 metreyan. Çiya di nav tixûbên Kanîreş, Bonglon Ango Solaxan, Gim û Xinûsê de ye. Di demsalên biharan de ji bilî niştecîhên herêmê malivaniya ji koçeran re jî dike. Herêm ji bo xwedîkirina pez ciyekî gelek guncan e. Zozanek bi adan ango bereket e. Cûr ve cûr kulîlk û gihatê de hişîn dibin. Bi taybetî kinkor û kivarikên li wir hişîn dibin gelek navdarin. Kivarikên kinkorê li herêmê xwarina xwezayiya herî navdar e ku ji goştê berxê jî bi tamtir e. Kivarik di demsalên biharan de di koka kinkorên salên borî de dertê. Kinkor ji famîleya Hevirsê ye hetanî metreyek û nîv radibe. Her çiqas bi dîtbarî hêja xwe ya bike jî dema însan destê xwe bide bêhneke dijwar jê dertê. Berê însanan di demsala payîzê de gîhayê kinkorê berhev dikir û dibin berfê de dihişt û paşê bi barxêlan dikişandin malê didan heywanan. Çiyayê Şêrevdîna ji bo zozanvaniyê wargehekî têra xwe tije ye. Navê çiya di gelek çîrok, stran û serboriyan da derbas dibe. Her çiqas navê çiya di hin stranan de wekî Şerevdîn derbas bibe jî di rastiya xwe de Şêrevdîn e.
شیرعفدین بدمێرە بووە شەرەفدین، شەرەفەدین و شەرەفەتینێک و ترک ناولێ دکن. Li çiyan şêrevdîna gelek ciyên coğrafîk ên navê wan têkildarî navê şêrin hene. Weke mînak, gundê Siltaşêr, ziyareta Şêrevdîn, newala şêran û her wekî din. Çiyayê Şêrevdîna di dîrokê de jî roleke xwe ya girîng lîstiye û dilîze. Di serhildana 1925 a Şêx Seîdê Kal û rêhevalên wî de bûye qada şer û cengê. Di heman demê de di berxwedana Yadîn Paşa ku weke yadoyê Dimilî ango yadoyê Zazetê Nasîn de jî wekî ciyê xweparastinê hatiye bikaranîn. Ev çiyayê hêjayî behsê di roja me ya îro de jî ji bo gelek mêrxas, leheng û parêzvanên axa pîroz wekî ciyê têkoşînê tê bikaranîn. Di strana bi navê sê biran de wekî wargeha birayê Êzdî Hebîba derbas dibe. Niha jî bi navê ziyareta Hebîbava û bi navê gundê Hebîbava cî hene. Havînan hetanî dawiya meha Hezîranê jî berf li lûtkeyên çiyayên tê dîtin. Warê Amasya, warê Rindalyan, warê Qelincûkê, warê Qeremeşê, Bireka Hişkiyê, Newala Hirçê, Kêl, warê Siltaşêr, Gola Mezin, Gola Biçûk, Mêrga Dirêj, geliyê Kinkorê û her wekî din hin ji navên coğrafîk ên li çiyê ne. Çiyayê Çavreş li başûr Rojhilatê Navçeyê ye û weke zozan tê bikaranîn. Sê çemên hêjayî behsê li Herêmê hene. Çemê Golan ku weke çemê Pêrê tê zanîn, çemê Gonîgê û çemê Kêşê. Çemê Pêrê li Dêrsimê digî çemê Munzuro, çemê Gonîgê di ser dara hênî de dikeve ser çemê Miradê. Çemê Kêşê jî di ser gimgima Mûşê de derbas dibe û di ser bajarê Mûşê de dikeve ser çemê Miradê. Ava Pêrê ya ku çavkaniya xwe ji çiyayên Erzerûmê digire, yek ji girîngtirîn jêderka çemê Firadê ye. Çemê Pêrê di navbera Çewlîk, Dêrsim û Xarpêtê de difetile û li hin herêmên sînorên bajar û parêzgehan çê dike. Li gel çemê Munziro û Mirad di herike ser bendava Kebanê ya li ser çemê Firadê hatiye çêkirin. Li ser çemê Pêrê 8 santralên hîdroelektrîkê hene. Bi van santralên hîdroelektrîkê yên ku bi giştî 643 megawatt hêza wan e sazkiriye, ji sedî 10,438 ê elektrîka ku ji Hesên li Tirkiye tê hilberandin û ji sedî 0,655 ê serkirina ceyranê tê girtin. Wekî din çemên bi navê Qele, Heznawe, Xano, Baskan, Baxlû, Geven, Kurik, Aydere, Gelî, Aşan û geliyê Cehennemê. Ji bilî van çeman çend golên bi navê Berxan, Bonglon, Şahmelek û Qerehemze. Di navbera Kanîtextê û Qelê, Heznawe û Çirê jêr de jî du qamirgeh hene. Li navçeyê çend zozanên navdar hene. Zozanê Şêrevdîna û zozanê Çewlîgê yên herî navdarin. Dîsa zozanê Xirxalê û zozanê Çavreşiyê di nava Tixûbên navçeyê de ne. Ji ber van zozanan mêşînên Sork û Livir têne xwedîkirin, li Herêmê û li Serhedê navdarin. Di heman demê de hingivê ku Livir tê çêkirin jî pir bi qelîte û li her derê welat bi navdar e. Li vê navçeyê zivistan gelek dirêj û sar e. Bi metreyan berf dibare. Zivistana navçeyê di meha cotmehê de dest pê dike, hetanî nîvê meha Nîsanê didome. Ji nîvê Nîsanê şûn de bihar dest pê dike. Bihar bi baran derbas dibe, lê mixabin bihar li vir kin e. Havîn jî bi hênîkayî derbas dibe. Sidoyê Bozo, ango Sidîqê Qarlîovayê. Di nava xelkê Herêmê de wekî Sidoyê Dudeng û Sidîqê Baxçê jî tê nasîn. Sidîqê Qarlîova di sala 1954 de li gundê Baxçê hatiye dinyayê û di sala 2006 de koça dawî kiriye. Dengbêjekî navdar e ku kilamên xwe bi gotinan dixemilandin. Dengbêjekî xwedî dengekî hêja bû. Di nav gel de wekî dengbêjê heft deng jî dihat binavkirin. Sedema vê binavkirinê dikar bû bi heft dengan cuda bistire. Jiyana xwe zêdetir li Kanîreşê derbas kir. Li kêleka dengbêjiyê ji bo jiyana xwe birêve bibe karê berberiyê jî dikir. Hin caran stranên xwe direngand, heta bigire çend peyvên tirkî jî dikir navê. Ev rêbaz her çendî kêm bû jî ji aliyê hezkiriyên wî ve dihatin rexnekirin. Hinek ji malbata wî jî bûbûn cerdewan, ango qurucî û her çendî sido li dijî kiryarên wiha derdiket jî êdî nedikarî pêra serî bikişîne. Sidoyê Bozo di sala 2006 de li Mezrayê di nava kul û kederan de jiyana xwe ji dest da.